گەلۆ کورد لە رووسیا هەنێ ji bo em bersiva vê pirsê nas bikin bi min re yê mamoste Kamilê Şiko parêzerê ji Rûsyayê ser çavar hatî mamoste. Cavê ser gula be xwedî saetê bide te da. Pêşî tu xwedî te ji min got tu va til kur rûniştî li kîjan bajarê Rûsya tu rûniştî? Ez bajarê Sankt Pêterburgê welatê Rûsyayê bajarê Sankt Pêterburgê bajarê dudanê Sankt Pêterburgê Rûsyayê. Piştî Moskw ew. Piştî Moskv Sankt Pêterburgê ez vira rûniştime. Eva wek 40 sal ez vira dimînim. 40 sal til wirmayî. Başê ji bo em nas bikin Kurd bi giştî û malbata te gelo kengî hatin Rûsya niha ne got wek Sovyeta berê nû Rûsya niha. Ez ê hevalê xwe re kilî bikim cimata hazir re jî kilî bikim temaşawanê hêja re jî bêjim wakî em hatine ji başûrê Kurdistanê hatine Ermenistanê sala wek 1820 em hatine. Wê derê hatine Ermenistanê kal bavên wê derê bûne û paşhatiye 1986 ez hatime bajarê Sankt Pêterburgê û heta naj em bajarê Sankt Pêterburgê berê Sovyet bû berê yek bû Soyûz Sovyet bû hemû şika bêjim teve bûn em ez hatime vira xanina bilind hatime qebûlkirinê hîn bûn vira paşhatiye ser jî vira mam ez wî şeherî da û gelek xwendkarê me vira miletê me hebûn em teva wî da man vira ez jî paşê ça Sovyetskayî hev bela bû ez xaxa vira mam xwişk birê xwe giş kanîne bal xwe de vira. Berê ev wek malbata te mamoste Kurdê din gelo kengî hatine Rûsya Kurdên din ê bajarê te û ê Rûsya bi tevayî. Ez şaxê hatime vira da eman evra da ez 1986 çaxê hatime vira da vira gele xwendkarê me hebûn. Yê Sûriyayê hebûn, yê Iraqê hebûn, yê Tirkiyeyê hebûn, vira hîn dibûn ake 200-300 meriyên vira hîn dibûn xwendkarê me vira hebûn. Vira xwendkarê me yê miletê me Qanat Kurdoyê vira bû, Ordîxanê Celîl vira bû, wana profesor bûn, wana ders dan medankê. Belî. Wana vira diman û wana vira de bajarê Sankt Pêterburgê de berê hebû najî heye Înstîtût Vastakavetînê ya miletê me sewa miletê me gelek tişt hatiye lêkirinê vê ew da kafedra înstîtûtê de hatiye lêkirinê û vira em tom dibûn me Newroz dikir kêleka tev nasiya xwe dida hev da û weke 200-300 xortê me vira hebûn. Yê weletê din hatûn vira me dixwand. Berê wek malbat li bajarê te û li Rûsya wek malbatên Kurd ew gelo kengî hatine Rûsya. Êwa hûn sala te got 1820 din e? 1820 em hatine Ermenistanê. Wextekî mala me em xaxa ji mala Kok axa me. De gela xweşabê hebe wê derê weletê me da weletê xalitiya digotan. Gela xweşabê hebe hengî zû de ana wê derê mane ana mala axê mala Kok axa serwartî gela serwartî dewleta xalitiya kirine. Ana serwartî miletê me kirine 300-600 gund û şehr bi destê wan de bûne. û çaxê şerê wana bû tevê Romê şer bû bi sewa hebandinê sewa dîn tev ew nebû paşhatî cemata me rabû hatine Ermenistanê. û Ermenistanê 1820 wek hatine Ermenistanê û Ermenistanê ana heta niha jî cemata me birakî min heta niha jî wê derê dimîne. Ser kal cê kal bava dimîne wê derê. Hijmara Kurda li bajarê te tu dibê bajarê di duayî piştî Moskw. Hijmara we çi xwase çend kesin hûn Kurd li vî bajarê tulê û li Rûsya hemû. Ez Rûsyayê rast bêjim nizanim çiqa merî dijîn gelek Kurd dijîn. Kurdê me gelek in. Vira ev bajarê Sankt Pêterburgê de wek 500 malî zêdetir heye vira. 500 malî zêdetir vira heye vî bajarê Sankt Pêterburgê de. Lê bajarê dinê de daha zaf e. Bajarê Krasnodarê miletê me gelek wê derê dimîne. Wê derê mala Kurd heye, wê derê gelek cemata me derê dimîne, xwendkarê me gelek wê derê hene. Bajarê Moskowê gelek hene dîda. Yaroslav heye, Yaroslav
قضا يرستوي أوجي ملاتي ما جالك تدمينه طامبوي ملاتي ما دمينه ده uzanlı o ki Rusya devleteke mezine hep böyle bu ne. Hamu şehirde hamu bajarda jî milletê me dijîn. باشە دێمە هژمارە کوردال رووسیا زەحف پڕە Şahsen Moskovê gelekin û bêjim alî Krasnodarê, Stavropolê, Tambovê, Yaroslavê çiqa milletê me hep bela bûne lê hemû cejî hemû bajarê te milletê me hene. Bira hep bela bûne lê şikir baş e tivaq heye çûn hatin heye şayê ev de hazirin şînê ev de hazirin ev naskirin heye çûn hatin heye baş e. هەرژی bi zimanê xwe de axivin Kurd hemû li wir Erê hûn bi zimanê em malê xwe de zimanê xwe xebertin. Lê em zimanê Rûsî xebertin çune sewa Belê. karkirinê sewa xwendkarî em zimanê Rûsî xebertin lê em malê xwe de zimanê Kurdî xebertin aslan. باشێ وەک تااناتە گۆ چوون و هاتنێ وەژی بسەر هەفتود هەنێ دێمە دانوستەندا وەژی سەر هەفتود هەیە گاواک ئەم بێژن خواستن و ژن هون ژنا هون خwe Kurd xwe didin hevdû yan na hûn didin şpêvî xwe jî milletê din Na wele mala me de bêjim we 11 xwişkbirîm hene gişk me û ne tenê mala me de cî em adetê xwe em sar dikin akî milletê me hev bistine akî malê milletê me zêde bin. Hene milletê du tê jî distînin hene Kurdê me hene Rûsayê jî distînin Ermeniyê jî distînin lê nîvê zef not net selef milletê me bê milletê xwe dike milletê xwe distine malê milletê me tê dikirine. tiştekî gelekî başê û balkêşê gogûn hin zimanê xwe xwedî deketinin miqatin zimanê xwe û hûn gavakê wek dibe hevjînî yan zewaj jî hûn didin hev wekta goş bo milletê me zehf bibin pir bibin gelo ti komelê wey Kurdal bajarê te û li bajarê din ana te gol bajarî din hene komelê Kurdî henî yan na go hûn herin û hûn danûstendina wilo bi hevdûr bikin Hene bira hene mala Kurda heye bira em bî tom dibin kar dikin em yekî milletê me bê vira em de telefonê me hemû ca tên naskirinê milletê me çavê vira alî komekî bidin da rênî şakin da em wel de heye bira malê me vira hene mala Kurda vira heye tenê Sankt Pêterburgê na Moskovê jî heye Krasnodarê jî heye Yaroslavê jî heye hemû ca jî heye tibaqa me malê me hene em bêjin serok hene serokê malê akî tom dibin xeber dibin sewa millet akî millet hep belene akî zimanê me bê xwekirinê tiştî heye balkêş û tiştekî gelekî başê te ana til ser Newrozê peyivî te axivî te xeber da te got Newroz çê dikirin gelo ana Newroz van salê yani ji 10 sala 20 sala vir de Newroz nemayîl cem we çê dikin cal hene çê dikin tom dibin berî wextê em xwendkar bûn me tom dibûn weke du sed sêsed me tom bûn dengbêjê me bûn me kulam digotin dilîstin lê na hindik tê çêkirinê hindik tê çêkirinê bira vê paşxatî esa tom dibe hindik me têne tom kirinê Sankt Pêterburgê Sankt Pêterburgê dirim hindik me têne tom kirin berê em tom dibûn berê em caltî em tom dibûn çûn ev dikine tev ev dûmile nas da nasî xwe da hev da ewa tişekî lape praznika me ya milletê me ye ewa başê û hûn bi ser hevdû derin û tên jî kêfê de xweşiyê de di şîniyê de hûn bi ser hevdû jî derin û tên erê eseyê ça şînek hebe şayîk hebe eseyê tom dibin milletê me tom dibe sed du sed sêsed pênsed merî tom dibe bira ser şîna tom dibe pênsed merî tom dibe bira hene tom dibin de tenê vira Sankt Pêterburgê ne hemû bajara jî yek e bêjim merîkî nas çû rehmetê em radibin pê sed du sed de sed kilometre de pêşixa em tişine wê derê tişine ser şîna tişine ser şaya aslan çin tên çûnatna me tev Ermenistanê jî heye tev Gurcistanê çûnatna me ye em hemû ca çin tên milletê me cîkî tişekî dike em çin hazirin eşxwe xanima te sîbkî ye rast e erê kulfetam sîbkî erê sîbkî ez ji mala koka xwe me kulfetam serserêm serçayem dêmekûlo ez dibim xalê zarokên te di ser çayên bira erê rast e
از خاطر خالی داره زاروکامه از گل کی کیف خوش مبناسیات جی اولو چن مه ازو تهدو ناسکن ایرو ولو تب کردایی تل سر کردین می روسیا پیوی گو هن جوان تایبت مالاوه به کنگی هاتی و کرد لکو بلافکرینه زمانی خود آخفن و تشکی گل کی باشه نوروز اجی هنا گش دکن و بسر هفدود درونوتين ودماري خود جي كرديت بيفن ديمك روشا كردال روسيا باشه باشه ولی باشه تواخجی هیا ایرو هم راسته هنه که نوا ملتی دنیل دجیلی مر لازمه که تواق همه یکون همه لازمه زارو که می میزن دبن و که زمانی خواه bir neke زمانی دی لاپ تشتکی شیرینه و که میگه زمانی دی bir neke امالی خدا تب نوی خود تزار خردن زمان دی خردن دی برا زمانی خود bir neken او ملتی ما چاقه دی یک بونا ملتی ما آزادی ملتی ما تشک سایه باتش بيجي اشتغل اتخازم ان هذا داويا في خلقامته قوتنك تهبت كردي مربج كردي هر چار برچه كردستاني قوتنك تهب فرموك امي خلقا خو بداوتن از بیشم واقعی اتخاذم راستی جی یک بونا ملتی ما به برا ملتی ما زمانی خو خواهی که از گره اتشم ترکیه جی اتشم سوریه جی همون جا دگرم ملتی ما گره که زمانی خو خواهی که زمانی عادت خو خواهی کن یک بونا ملتی ما و یک بونا ملتی ما آزادی ملتی ما چه میگی اردی متنلی شکر وی گاوی مروی باشن جامعه مینات هنه واقعی بیشم چیتکن اینترنت دعوت کن واقعی بیم دنگ ملتی ما هبه واقعی ملتی ما ببینه که چه درجه که چه خالی که از برا وقت 25 سال پاریزار کار دکم گله که ملتی ما آتیه برم کمک دیوانا دا مانا چالازم آنها را ری نشان گیریه چون که هم برج دارن سوا ملتی خواه اون کارا بکن پر سلاوی باش ملتی ما را